azadiya rojnamegeriyê ye. Rêxistina Neteweyên Yekbûyî, dewleta Tirk binpêkirin û sûcên li dijî ragihandina azad zêdetir kiriye. Ev ne tesaduf e, desthilata AKP'ê di vê yekê Tirsa wan a ji ragihandina azad nîşan dide. Ew ji tevgera azad a ragihandina Bakur. Di rojekî wekî îro de diviyabû Neteweyên Yekbûyî ku ev roj yanî destnîşan kiriye xwedî li çapemeniya azad derkeve, zextê li dewleta Tirk bike da ku van binpêkirin û sûcên li dijî azadî yanî azadiya çapemeniyê pêk neyne. Ji xwe dewleta Tirk ji ragihandina azad li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî ditirse. Ji destpêka şoreşê heta niha hejmarekî mezin hevalê me yên rojnamevan birîndar bûn, şehîd bûne. Armanca me em bang li Neteweyên Yekbûyî bikin, ji wan bixwazin ku xwedî li biryarê xwe derkevin û van kirin û sûcên dewleta Tirk him li dijî ragihandina azad li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê û him jî sûc û kirinên wan yên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê divê hesab were pirsîn. هذا اليوم هو يوم عالمي نرحب باليوم العالمي لحرية الصحافة. Îro bi taybet 5 rojnamevan hatin girtin, her wekî din jî beriya çend roja dîsa rojnamevan hatin girtin û siyasetmedar ê gobuwar hatin girtin. Yanî ev binçavkirinên rojnamevana ev ne cara yekemîn e û ne cara dawî jî ez bawerim di vê yekê de ji ber dewleta Tirk her van êrîşan dike û her van operasyona dide destpêkirin ev yek xuyayî û eşkereyî ku naxwaze rastiya heyî di nava Bakurê Kurdistanê tê jiyankirin derkeve holê. سراح جميع الصحفيين والسجناء الآخرين وشرق سوريا كان Daxwaza me ji dewleta Tirk ew ku zûtirîn dem de wan rojnamevana azad bike û em vêna jî dibêjin ku ti carî dengê heqîqetê wê kes nikaribe binpê bike, dengê heqîqetê wê her û her berdewam bike. Dibe ku îro rojnamevan me hevkarê me li Bakurê Kurdistanê hatine destgîrkirin, lê îro em doza wana riya wana em berdewam dikin û em dibêjin em piştgiriya hemû rojnamevanan dikin çi li Bakurê Kurdistanê çi li ser asta Kurdistanê bi giştî çi rojnamevanê goge ji bo azadiya gelan ji bo azadiya gelên bindestkar û xebat dike û dengê van gelan digihîne cîhanê em piştgiriya xwe ji bo wana nîşan didin û em.